Dem baş bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Saet, bînerê bernamê Morkirin. Ev em hûn geştinê xelekeke dî ji bernamê Morkirin ku bernamekî taybet bi êziya vê girê de ye. Beriya em biçine naveroka bernamê xwe, di em hûn guhdariya vê stranê bikin ji layê hunermend Şakir Xwedê de û strana Zordariya Zemanî. Xemgînî me ji welat bar kir me hêlan heval. Ketin ser rêka qederê hejar û bêhal. Xemgînî me ji welat bar kir me hêlan heval. Ketin ser rêka qederê hejar û bêhal. Li behra mirinê dem bûne pepûk û evdal. Bûme bilbil wez dixwînim ji bo te şingal. Li behra mirinê dem bûne pepûk û evdal. Wekî bilbil wez dinalim li ser te şingal. Me terka welatê xwe da ji zordariya zeman. Li nav deryayên Kurdem bêçare man. Me terka welatê xwe da ji zordariya zeman. Li nav deryayên Kurdem bêçare man. Me pişta xwe da bajara wan gundên ciwan. Li ser axa welatê min qedexe bû jiyan. Me pişta xwe da bajara wan gundên ciwan. Li ser axa welatê min qedexe bû jiyan. Silav bînerê ji careke dî. Di vê xelekê de em ê behsa rewşa Êzidiyan keyin piştî hatina Daiş. Gelo rewşa Êzidiyan berev ko ve çi te? Eger çî ne ku îroka Êzidî berev welatên biyanî ve diçin bi rêyên metirsîdar? Ev pirsyar û çendîn pirsyarên din jî dê ji mêvanê xwe hêja keyin nivîskarekî Êzidî ew jî Îdo Babe Şêx tu bi xêratî bo stûdyoya bernameyê mor kirin. Zor spas, destê te xweş. Şêx em berî pisyarê xwe bikin me raportek amade kiriye hevkarê me Qayî Şingarî em ê gudara wê raportê bikin û paşê em zivirîne ber. Bînerê ji am hûn ber vê raportê ve û paşan zivirîne stûdyoya xwe be. Mala Êzdî û negihiştina nameke rastêqîneya miletê derdeser û bêtifaq û tebayî, çalakvan û rojnamevan û kesanên pispor dêxine stûyê berpirsên Êzdî yên li gel partiyên siyasî kar dikin û di gor gotina bi tiriya ca de Êzdî hemû cara xelkê sivîl û bêguneh dibiya qurbanî. Belê, bêguman xelkê me van berpirsên me qebûl nake. Çengo ev berpirsê me ne ji mesleha vî xelkî re dişixulin. Her yekî ji wan ji mesleha cihê xwe yê siyasî re. Her cihekî siyasî ev hûn me nedîte mesûlekî êzdî bi şiklekî dirust ji xelkê xwe re dişixulê. Rast e gelek ji van mesûla di gotatê siyasî ji ba layenê wan ê siyasî ser in. Bes divê mesleha xelkê xwe wan mesûlê me jî berî mesleha hizbê xwe danîban û yekê din jî yanî gelek bênî tecemuatî teqafî muteqefa yanî şebaba wê çêbin cîheka siyasî ya cîheka emnî wê ê yanî meşakile li daxilî wir dike tevrîqê daxilî wan mecmueyê şebabî dike ew jî her bi rêka van berpirsê me bi rastî nahêlê êzdî bine yek. Yekmûna êzdiya yekmûneka geleka giring e xestin piştî 38 Em dibêjin gelek êzdî bûne yek bes her a kêm e. Divê bêtir bibin yek, divê bêtir ev weke mesûlekî me li vê cihê siyasî de be, mesûliyetê li vî cihê siyasî de be, her du destê xwe bikene yek dest ji ber bêtir xizmeta xelkê xwe bikin. Bi rastî em dibêjin em dibêjin her mesûlekî êzdî ye bêtir wî çavê wî ber bi rêka hizba wî ye û em dibêjin yek jê ji layê êzdiya ve yanî meseleyê êzdiya yanî qediya êzdiya piştî sê hejî em nabêjin Heta roja îro yekî ji êzdîhatî re şol kire her yekî ber mesalhê hizba xwe şol dike û. û îstiqlalê van nazihîna û awarê di kampa dike. Bi rastî me jî em mecmûeyê çawa be me jî diviya ku mesûlê di me jî û naşit û çalakvan û û her mecmûeka muteqefa hebe evro destê xwe kirban yek dest û bûbana yek dest ji milet re şol kirban ji yek qediyê re her yekî jî mesalihê xwe di hizbî bi cihekî hêlaban û tirka ehzabê xwe daba wextê bû mesela însanetiyê û û qewmekî sax ehzabê xwe bi sefhekî kirban û ji miletê xwe re şixulîban û her wextê wan jî hebû ji ehzabê xwe re jî bişon belê bes me'elesef ku em dibên her yekî hajê hizba xwe ne mesalihê şexsî û ji xwe bi tenê re şol dikin hajê vî van belengaza û vî qewmî nin û em dibên ev mesûlê me gihiştîne van mensibê bilind jî bi sewtê van belengaza gihiştîne van merhela û van menasibe bes me'elesef ku em dibên yek jî ji van belengaza re şol nake û hajê wan nîne û îhmaleka mezin dane van. Ji layekî dî ve hate diyarkirin ku neqebûlkirina êkûdo dîsa ew kesanên gendel yê xelkê xwe dikte xizmeta berjewendiyên xwe yên takekesî û siyasî û di gorgotina hindek hawlatiyên dî mafê wanî rewana naye çaspandin û parastin. Lora rexne li zorbeya wan berpirsa têde dikirin û ji ber bi erkê xwe yî olî û neteweyî ranabin, bê ku çavdêriyekê li rewşa miletê xwe bidin, bazirganiyê li ser mafê wan dikin. Ez dibînim yanî esbabê di wê tetîrê yanî tiştê herî meztir tetîra ehzabê siyasî ser ferdê êzidî û her wisa ew kesên ku êzidiya bi rê ve dibin ew teqebilaya ku dî nakin. Li vê derê hêviya me ew e yanî ku bibine yek deng, yek rêz ê yekrêziya miletê xwe çêbikin da çi carê dî ferman û îbade û Medabihê cemaî wekû sisê heşt li serê xelkê me li Şingalê hatî dubare nebin. Û her wisa yanî li vê derê ev barê giran bi rastî barekî gelekî giran e û dikeve ser milê rewşenbîr û çalakvan û suhufî û e'lamiyê ê di me da ku karekî cidî û dirist bikin û çi carê dî jî wan kesên nehêjayî yanî ez bi vê sîfetê bêjim bidine pêş xwe divê berî her tiştekî wan kesa ji dûr bikin û li pê siyaseta wan a faşil neçin da karibin yekrêziya miletê xwe çêkin. Bi rastî berpirsên me êzidî Mesleha hizbiyat, hizbiyatê berî meslehata êzdiyatê dibînin. Ji piştî 38 de me bahore dikir ev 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 karê sa sê 38 hatiye rûdan yanî hindik te teğyîrê li silûkatê wan de çêbû bes mixabinî her her ser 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 silûkatê dixwe diberê ne. Herdîm mesleha a hizbiyatiya xwe Pîş mesleha êzdiyatê ew dikin. Ew ew hizbê yanî berpirsên me tê de. Eslen êzdî li qayma wan dinêne. Yanî çi ehemî nedayne qey. Êzdî hatîne tehmîşkirin ji neheya axedemî ve. Şingal heta niha nehatiye rizgarkirin. Ev ev keç û û zilamên me ji destê DAIŞ têne rizgarkirin. Çi misaede nehatiye çi misaede ji wan re nehatiye kirin. Yanî misaede jî re hatiye kirin gelekê jî çadirekî dayînê tê. Yanî çi tiştekî jî re nehatiye kirin. Vica bi rastî ev esbab hemû tecemû dibin ke xelkê me bê umîd bûye, bê emel maye ji vê dirê. Ji bo hindê jî gelek jî dibînî koçber dibin li behra îcara yomiye hindek xelkê me êzdî tê de dixeriqin ew difetisin. Nerêxistina mala êzdî û neqebûlkirina êk û do, roşenbîr û çalakvanên êzdî dikine stûyê berpirsên êzdî ew yên li gel partiyên siyasî kar dikin. Dîsan di gor gotina wan berjewendiyên xwe yên hizbî û takekesî tine pêş berjewendiyên olî û neteweyî. Ji Komelgeha Şariya, Qaîd Şingalî, Badînan Sad, taybet bo bernamê morkirin. Spas bo hevkarê me Qay Şingalî û evê raportê. Belê Şêx Hekem bo me behsa vê raportê bikey te ça dît ev naveroka yê raportê yanî peyvê wan te ça dîtin ku êxnastoyê wan berpirsan ku ê êzdî evê li gel partiyên siyasî ku berjewendiyên xwe yên hizbiyatiyê betir ji berjewendiyên xwe yên ayînî îne berçav. Dîsan jî êzdiyatî ê hevdu qebûl nakin ê ku du. Berî bersiva ya raportê de destxweşiyê li te dikim û li Kak Elî û bo vî programê pir ciwan ku hemû rojê çarşembe û ez ku cara yekê tê me vî programî destê we xweş û ez dîsa cejna hemû Êzidiya pîroz dikim çimku siba Cejna Xidir Liyas e. Ev cejna ku pir kevn e. Yanî ez bawer dikim êk ji wan cejnê herî kevn in li Mezopotamya de li wî wextî ku hêşte yanî civata me ew qurbanî nedan belku li vê cejnê de bitir giya û genim û ev tişteyê bikarînay wa nehêlayne pez bête kuştin ez bawer dikim ev zivirte qonaxeke pir kevn de. Ev ji layekî ve. Ji layekî dî ve bi rastî ew birader ev reyê wî ye. Her însanekî reyê xwe yê heyî bes ew yê reyê xwe di raportê de ew kirîn ne reyekî wird e wekî dibêjin hûr e belku gelek giştgirtin tê de ye. Yanî wekû erebî dibêjin temîm. Tu nikarî bêjî hemû berpirsê Êzdî hosa ne, hemû berpirsê Êzdî baş in yan hemû berpirsê Êzdî xirab in. Tu çimku Êzidî jî em bibêne beşek in ji vî welatî. Yanî çi wekû Iraq çi wekû Kurdistan و xelk ji hemû hizban e razî ye. Yanî xelk heta niho xasten evê ji derveyî her du heta hindek cara endamê di van her du hizban yanî her çend ev partî re serekî çi li Iraqê çi li Kurdistanê xelk jê ne razî ye. Ev ji layekî ve. Ji layekî dî ve berpirsên Êzidiya tiştê ez zanim kêm jî dikarim bêjim her nînin çêkirina biryarê de. Yanî wekû dibêjin cûrê jorê biryarê serî tê de çêkirin kes tê de nîne êzdî tê de nîne ji ber hindê ew axivna an ew tehma an ew guneha stoyê mesûl berpirsê piçekî zêdeyî wan e çend ku berpirsê êzidî barevtir yên meselen leq û melbend û xwarê yanî endamê serkirdayetî yan mekteb siyasî çû hizba de heta niho min nêdî îhtîmal komünîstê de. Melbendê û leqa wan de erê ew nikarin dengê xwe yanî zanî birayê min rêyê min dikarin bes ew xwe her li vî welatî de yanî sîstemekî dezgehî nîne. Yanî ji ber hindê heta niho eger sîstemekî dezgehî heba welê netihat ku mûçê xelkê ne bes Êzdiya belkî hemû xelkê bi 4-5 meha nehatiye danan. Ji ber hindê bes ev berpirsên ev xelkê me hosa berpirsa ew dikin. Yanî ez ne ne berevanî ji wan berpirsa dikim an îhtîmala min jî fetrekê ev berpirsî kiriye. Bes ew berpirse beşeke şûye wê. Yanî ew nikart ev yek. Ya duyê ew biraderê gotîn mesela hizbê xwe hizbê xwe ser ya hizb çî tişt e? Yani hizb an her partiyek ne amra ne armanc e. Hizb amraz e yani wesîle ye. Yani wesîle ye rêka tu gehê armancekê. Yani her însanekê durustî li hizbî bigehet lazim xizmeta miletê xwe bikat. و ew meselen ew ew milete yani xelkê Şingarê vê vê xizmeta xelkê Şingarê bike ew ne xizmeta wî ew hizbe bo çî bûye hizbî yani ez bo çî çim gel partiyekê bime endam heta xizmeta wî xelkê xwe bikim. Diyar e ew yê xizmeta xelkê xwe neket yani hizbê xwe ser ew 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 şaş meseleyê gehiştiye. û ez bar dikim xelkê me ji gelek care yanî herêke reyê xwe bijt ew ji ne gelek reyê wan ney hûre gelek yanî hindê care guneh an ew zordarî li wan berpirsa ji tê dikirin. Çengo ew berpirse nagehte wekî dibêjin nagehte cihê biryarê. Wextê negehte cihê biryarê Ne tişt hemû tişt ne destê wî de ye. Gelek care şaş têne fehm kirin. Belê. Belê Şêxekan Beyn Elî be bi dîtina te niha rewşa Êzidiyan berev kove çi te piştî hatina Daiş piştî Daiş hatî û vê no qerebalaga çi de Mixabin mixabin yanî mixabin rewşa Êzidiya gelek rewşeke xirab e. Ez bar dikim gelek firmanê dest serê Êzidiya hatîn li vê firmanê de yanî ez bar dikim gelek tesîrayê bitiriş hebû. Çengo em heke yanî jimara biaxivîn heta niho hezbî heta gelek munezemata wan nivîsî bitiriş 430 hezar Êzidî aware ye. Ew aware ji tu dizanî yanî li der bi der e. Gelek ji wan heta niho di xîveta de jîn. و hindek ji wan kabla de jîn, heykela de jîn. Yê herî baş yê çê bixwe xaniyekê kirê kirî û ew xaniye ji îhtîmale heta kirê nebid و ew yê dixêveta cîn heta niho jiyana wan ne jiyaneke ew e و aliyê dermana û ew ez tiştê zanim gelek kêm e bi taybet Êzidî gelek erdê ve hatîne girêdan و ez bawer dikim heta vê sala borî sal nîva borî teqrîben 2000 malbat bitir çayê Şingarê man yanî heta wextê tiştek nedigeşte wan hêşte li wê derd man و her şingî heta niho. Gelek yanî zarokên me heta yê di van xîbeta ji gelek ji ji medreseyat mehrûm bûn, gelek ji ji xwendinê mehrûm bûn, bêbeş bûn, geleka ji dermanê ew negiştîne, jimareke here mezin ji zarok û pîrejin û pîremêran serê çiyayê emrê xwe dê kirîne. Û ez nû ji aliyekî dî ve ez tiştê zanim 22 gorê komel heta niho hatîne kirin û îhtîmale hêşte hindekî dî çunku heta niho 40 sedê çiyayê Şingarê îhtîmale gelek xelk nizanin bes ji qeza Şingarê heta niho 40 sedê nehatiye ew kirin. Yani dînata rewşa geleke xerab rewşa êziyan Taban beşê beşê başûr yani ku Şingarî dibêjine qublet heta niho destê Daiş de ye. Û di her dîsa başî ku behzan destê Daiş de ye. Yani miletek ev hinde hezar 430 ew bin derbider bin و 3000 kiçik heta niho kiçik û kurik û ew hişte destê Daiş de ye. û ew kiçik ne et rojê sed cara dimirin. Belê bînerê ji hûn bi rêya wan jimarên ser şaşê hûn dikarin peywendiyê me bikin û ser babetê evro em tê de peyvîn û muşarekê bi tê de bikin. Belê ez bêm peywendiyek heye. Kak Mahir êvar baş. Êvar baş kak Kerem. Serçawa kerem ke. Ez bi xêra di nav mêvanê de dikim. Serçawa sax bî. Ez dixwazim çend pirsyara ji mêvanê de bikim. Belê kerem ke. Pirsyara berî Qeda ew kadirên li gel partiyên siyasî ango partî yan êkedî yan ypg yan ypk. Gelo ew partî sebeb in ku haka miletê me nabine yek? Yanî her ew partî dibêjine vî miletî meşakila di navbera êzdiya de çêkin? Ev pirsyara berî. Pirsyara doyê heke niha bên behsa dezgeha bikin wekû Bingehê Laliş ya Rêveberiya Karûbarên Êzdiya yan Civata Rohanî. Yanî çima herkî timê karê xwe dike? Sebeb çi ye karê xwe dike? Yanî dibine vehiya hera muhim her êzidî bin. Hek herkî karê xwe başka bike ez dijî ez bingehê Lalişim ya Rêveberiya Karûbarên Êzdiya me ya ez Civata Rohaniya me vehiya hera muhim yanî ev xelkê belengaz e. Pirsyara dijî Mêvanê te diyar kir ku ew berpirsên Êzidî nagihîne cihên bilind. Ê başa kî wan berpirsa dadînê? Ne ew cihê bilind wan berpirsa dadînin? Pirsyara dijî ez dixwazim vê pirsyar bikim. Sebeb çi ye ku malbata bavê şêx nabêje qaymeqamê Şingalê, Midîrnehê Şingalê, hemû berpirsên Şingalê rûniştineka taybet li Lalişê çênakin da Êzidî bine yek dest. Sebeb çi ye heta niha jî muşkil da bira Êzidiya xwe diheyne. Yanî sê hej em dizanin karesatika mezin li ser Êzidiya re hat. Yanî heta kengê em nabine yek dest. Sebeb çi ye? Malbata bavê şêx Mîrê Êzidiya rûniştineka taybet çênake Lalişê rûnan hin û son axin meşakil besa bila partiyên siyasî tedîrê li wan nekin. Baş e geşt memnûn spas. Me peywendekê jî heye. Kak Şêrzad êvar baş. Êvar baş kak. Serçawa. Hekim. Xiratan mêvan te dikim. Serçawa sax bî memnûn. Min du pirsyar hene eger derfet hebe. Belê kerem ke. Pirsyara berî em bêjin dewrê mesûlê Tirkiye dewrekî gelekî baş nîne li xizmeta xelkê xwe piştî xelkê wan bûye aware û teb'an ew mesûlê Êzidî bi dengê vî xelkî bi tedhiya vî xelkî heke gihane vê derê yanî mesûlê me Êzidî gel çi hizbê de bin evro ne bes her du hizbê di reîsê Kurdistanê hemdî û çeng û Kurdê hizbê dî jî Êzidiya û xinca hizbê Êzidiya jî yek tiştekî bo xelkê nake. Yanî ev me pirsyara min yanî ew mesûliyet me hedefa wan çi ye? Berî dengdan berî munasebekê dê xwe kene malê zid û mala ardî de fî sebîlî sewtekê. Piştî dengdanê wê xelkê nas nakin. Yanî me divê wekû cenabê mêvanê te jî siyasetekê Êzidiya ye hedefa wan ji vê ke çi ye? A berî a di duwê xelkê me evro evê DAIŞ de yanî me nedîte evro yek Yek mesûlê Êzidî ji dil rêya hizbê xwe daxwaz kire ev qîç û jinên me destê DAIŞ de bêne kirin. Heta niha bi zirê sal û nîvekê 3500 qîçî û jinên Êzidî destê DAIŞ de ye û hinek ji wan niha li Mûsil û Tilehfer in. Bi înzaleka cewî karin çin bes ne Meclisa Ruhanê Êzidî û ne mesûliyet Êzidî ye û ne yekî Êzidî ev rol cîhanê tê mezin de daxwaz nake. Daxwaza me ji wan Ev ro ewan qîç û jinên Êzdiya bên bêne rizgarkirin û Şingal jî bê avakirin ya xelk vegere cihê xwe. Spas bo. Gelek spas bo peywendiyên we. Belê Şêx, em zibrîne ser pisyara Kak Mahir gotî boçi tan ho êzî nebûyîne êk rêzê yanî boçi ya ta meselen gotî mala babê Şêx mîrê Êzîdiyan Tiştek nekirîne ku îro ku êzî li meselen li Pirizgeha Laliş lê kom bin û bine yek dest û helwîstê wan êk bitin. Diza ez bawer kim piçek ev neş bira direş piçek ew reşbîn yanî Êzidî min got beşek ji vî welatî beşek ji vî civakê yanî ev welata ji çi wekû Iraq bibînî çi wekû Kurdistan jî bibînî wekû herêm çû yanî çû welata xelk nabde yek. Li hemû dinyayê xelk li ser parta dabeş dibin bes ew parte her welatekî ew ew hizib ne bi rêka wê rêkê kar dikin ew rêka tê gihiştîn. Yanî meselen partiyên Ewropa li wextê dibite yanî hilbijardin li wan di ser rojê de hilbijardin tu dibînî heta serokê wan hinde cara peyva dibêjine yek û du. Piştî hilbijardin xilas dibit roja duê pîrozbaya yek û du dikin. Welatê me ne wisa ye. Yanî heta serok hinde car tu dibînî hinde cara şeş heyve hikûmet nayêne kirin. Heta mesela Libnan ev yemkin çend sal hêjta serokkomar nehatiye dane. Ev mesele ne bes mesele hêjtiye. Mesele welatê Rojhilata Navîn hemû tu qayî bîjî ev mesele heye. Ji ber ku ew li ber vê diyar dikin ku Êzidî para pitir zulm li wan tê kirin. Êzidî na wisa nîne. Êzidî Êzidî ji gelek cara lalişê dixiribûn. Êzidî gelek genc me yê heyîn xwe ne dinya bes berpirs in. Gelek gencê te heyîn, gelek çalakvanê te heyîn kar dikin. Ez zanim niha gelek konferans û çalakvan tê dawet dikin. Çalakvanê genç e. Gelek werşa dibînin, gelek ewa dibînin. Ev yek. Ya duê gelek cara berpirsiyar îhtîmal e xizmetê ji diket û çi ber ew pirsiyarê vî biraderê duê xasten girîn. Gelek cara kî dibêje wan berpirsiyarê ew nekiriye. Yani ez yek ji wan em çûne gelek ciya me ew kirî bes ew birader ne yani İhtîmal e dibên her êkî karek bike biçe ser televîzyonê bibêje min niha wisa kirî. Ya duê em dibên ev xelkê me heke ne yanî bila nebine yek bes eleqel dijî yek nebin. Û ez bawer dikim ne dijî yek in. Ne laliş dijî rêveberî û ne rêveberî dijî ruhanî ye û îşê wan yanî şolê wan ji yek cuda ye. Yanî karê meclis ruhanî yan civata ruhanî karekî bitir dînî ye. Karekî olî ye, karê laliş, karekî roşenbîrî û civakî û ewa yanî jek cuda ne. Bijneka mala Êzîdiya bo çi ye tanan nê lêkdaya. Bo nimûne wekî no kak Mariş da diyar kirin ku mesela rêveberiya karûbarên Êzîdiya, bingehê laliş, civata ruhaniya Êzîdiya herêkê hindek çalakvan û roşenbîr xwe xir kirîne Ku gelek caran jî li malperên Facebookê jî me dîtiye ku dijî yek û du havinê yek û du. Ev jî ne eger ku îroka malê Êzîdîniyê lê yek dayî bitin. Xwe yanî êk ji hokarê serkeftin û pêşkeftina her civakekê û her miletekî ew e pêk yanî eleqel harîkarî êk bin heke nebine yek jî bes ez wisa nabînim gelek car em ê çêne meselen konferansa werşe me dîtiye xelk ji van her sê ciha tê de hebûne û xelk ji gelek partaş tê de hebûne û çû mişkile gelek nebûne yani yek car bes ragihandinê çê bid ragihandinê da çê bid nêzîkî yek bin û gel yek du bikin û bidan ne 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 bes piştî ragihandinê ew çê ger şol berî berî Du sê heftiyeke du werşêt ew ê çêbûniyet senet ku munezemeke Iraqî ye û ez bêjim piştevaniya rêxraweke Kenedî kar diket. Ez yekî de bûm û dek biraderê me tiya dî de bûn. Yanî hemû xelk ji hemû aliyan ji tê de bûn hîç muşkile şer ew nebûn. Bileks hemû rayê xwe tereh dikir, hemû bîr û bawerê xwe digotîn. Bes ema ew xelkê bêjin hemû êzdî bine yek, ka tu bim Iraq hemû yek e, Kurd hemû yek in, Kurdê misilman hemû yek in. Niye ev ev welateke mixabin ez dîsa dizivirim me sîstemekî dezgehî nîne. Yanî me tu dibînî hinde care yanî hikûmeta me heta ne bes hizbê me hikûmeta me Karê wê ne karekî serkeftî ye çimku sîstemekî dezgehî nîne yanî meselen ser meselen li dinyayê de heke heke mizahereke çêbit îhtîmal e li wê rojê de kar bête sekinîn û rojadî ew wezîre destî ji kar bikêşit. Îka bo min lêre bîne wezîrekî dest ji kar kişe nîne. Bi sal û nîve bitir qeranekê de yek wezîrî berpirsî ji dest nikar nekişe. Ebe belê. Belê em bîne ka niha li vê Yani astê têgeştinê û astê mixabin yani li welatê me hemû de ne astekî hişta baş yani ne bes roj hemû roşenbîra ew heyne yani bo bo zanyariyê wan biraderê behsê kirîn û heta min senin Kurdistanê heta niho nexweşî lê nîne ew lê nîne yanî heta hedekî emaneteke baş heye bes gencê dwan şê çin bo çi çin? Bilek em behsa vê bikin koçkirina Êzidiyan heta niho. Bêtarê dimayê jî koçkerineke berav mezin bû yanî di çî kartêkirinê li ser Êzidiya ketin li Kurdist meselen cihê wan cihê bab û kalên wan Kurdistanê dîsan aya li welatên biyayîn dikarin li ser ewê ol û ayînê xwe bimînin? Zanî Rayê min du tiştê heyne li koçberiyê de. Koçberî wekû her diyardeke dî aliyekî pozîtîf heye baş aliyekî xirab jî heye. Eger tu berê xwe bideyî niha gelek dixtor û muhendis û mamostayê zankoyê li wextî de koçber bûyîne çûne Ewropa niha zivirîn xizmetê dikin. Koçberî Bi nisbet Êzdiya xasan ev koçberiyan ya vê dimayê ku her yanî malbat dergehê xanî xwe digirt û çit ew tiştek xirab e. Eger birayê min ku malekê meselen kurekî genç biçit, cihêl biçin, biçin wê der kar bikin an bixwînin an şehadekê bînin ew tiştekî baş e. Ema her êk biçit dergehê xwe bigirin û ew bit yanî di rojeke nêzîk de ez bawer dikim ne bes êzdî hemû kemayetî berew ew ê biçin û ew tiştekî xirab e. Çimku êzîdiyatî êk ji wan dîna ye gelek bi erdê xwe ve girêdaye. Yanî tu dibînî hemû cejnên me ji bitir bi erdî ve digirêdaye. Yanî mesela cejna Xidir Liyas Hemû siruştî ve ji girêdaye. Erdî û siruştî wan ve girêdaye. Cejna sersalê hemû cejnê dî. Ev e ji layekî ve ji layê dî ve tu Rast e mesela du saetê teyarê an ev yê qaçaxê wan çi mixabin gelekê dibûyne ew qurbanî çî li behrê de çî hindek li daristana de emrê xwe dê dikin. Yanî ev ev ziyaneke geleke mezin e bo miletê me û ji aliyê dî jî ve wextê çine wê derê çine welatekî gelek hem nerîtê wan hem roşenbîriya wan gelek cuda ye şema. Ca eger yanî em bêjîn nifşê ewilî wê duwê nebe nifşê sê ez bar dikim gelek berew hindabûnê ve biçin. Belê ka em bêjine alê dî ku eger çîne heta niho zorbeya deverê têziyan yanî nehatine rizgarkirine ji destê DAIŞ. Meten dibêjin Şingarê ji te 40 sadeya mayî, Başîk û Behzana mayî. Ev alê Babîrê wan ve jî xelkê wan hêj ne zivirê tê de. Rast e pêşmerge îro parastina yê dikirin bes xelkê hêj ne zivirê tê de. Eger çîne ev deverê dî nehatine rizgarkirin heta niho. Bo çî neyane rizgarkirine? Çunku gelek care tê de gotin ku ev e xilas, ev e sinûrê wan e, sinûrê bêjin yê DAIŞ e û sinûrê Kurdistanê diyarî xilas hinde ye. Rastî ev e du sê egerê eskerî heyne, egerê siyasî jî heyne we ew tirs ji wê meseleye yanî em ez xwe yani tirsim meselen leyzeke nêv dewletî hebit. Çengu niho çend ev mesele dirêj dibit çend bitir ne hindek yanî rûyê nexşekê diyar dibit mirov jê tirsit ew nexşe bite mesele yanî em bîne qurbanî êzdî bîne qurbanî. We ez bar dike ne bes êzdî belku hemû kemayetiyê dê yanî heke tu berê xwe bidê ev deverê kemayetî tê de hemû nehatîne rizgarkirin. Yanî tu were birine her mesela Şingar hindek nehatiye rizgarkirin 40 sedê û hêr ve were Tilkêf û Hemdanî û Başik û Behzan û aliyê şebeka wan mixabin ev nehebû nehatiye ew kirine. Ev e yanî em hîvîdarîn ewelen heq bit hikûmet vê ew ê bidet we Biryara rizgarkirina va destê kê de ye? Yanî ez bawer dikim du tişt heyne. Ji aliyê aliyê eskerî ve destê her du hikûmeta de yanî hikûmeta herêm û hikûmeta ya Iraqê û ji aliyê siyasî ve yani eger leyzeke master nebit ku meselen wekû dibêjin hindek yarîkerêt mezin wekû Amerîka û ew tê de bin ew yanî tiştek mişkile ye û ji nû ji der Amerîka yanî tiştê herî xeter li welatê me de Yanî hindek yarîkerê tu wekû dibêjin herêmî, eqlîmî jê diheyne. Meselen Tirkiye, Îran, Sûriye, nizam yanî ev dewletê dî jî an Siûdiye. Yanî ev ew ew ji mişkilek e. Yanî bi ca gelek sînaryo têne behsê kirin. Ez hîvîdar im yanî em êzdî nebine qurbaniya hemû kêmayetiyê ew ê nebine qurbaniya wan sînaryoyan. Belê Şêx di vî demî de û bi hebûna bi dehan qeyranan niha li Herêma Kurdistanê tê de diguhertin, taybet jî rewşa xirab ya aware di nav van kampa de û van kabila de jî gelek cara hindek berpirsên hikûmetê jî daxuyane din ku bila êdî xelkê me yê Şingarê bi zivirte ser milk û malên xwe Şingar me ya rizgar kirî ew kirî. Lê berî bersiva tu bidey bînerê ji em biçîn li van dîmenan birênîn yê Şingarê û paşan em bên bersiva wergirîn. Awarên serê çayê Belê sopas bo her du hevalên min hêja Evraz Berwarî û Reşîd Rêkanî bo dirustkirina van dîmenan. Me hindek peywendiyên heyîn. Alo. Dem baş. Alo. Alo. Kerem ke Dawid. Çawanî başî? Serçava saxî memnûn spas. Serçavên min. Alo. Dawid. Kerem ke Dawid. Çawanî başî? Serçava saxî. Kerem ke tu li gel bernamecê mor kirin. Kerem ke. Spas. Belê min pisyarek ji mêvanê te heye. Belê. Belê pisyara min ew e ji mêvanê te got piştî hatina DAIŞ ser xelkê me Şingalê de ew xelkê Şingalê hinek jê dakê wan hinek jê xwişkê wan hinek jê gelek ji malê wan çûne û û gelek jê malê wan wêran bûne. Yanî piştî wiha bûye yanî hûn çi çi behwerî dine ku xelkê Şingalê çi bike û ku hûn çi bikin. Û pisyara min a di wê ji mêvanê te ku eger çi ye ku ev xelkê me yî penaber ku yanî derdikeve bo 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 dervê welatî belê. Belê spas bo kak Dawid. Belê me peywendê kediye hey elo êvar baş. Êvar baş. Kerem ke kak Merwan. Tu çawanî başî? Ser çawa sax memnûn spas. Xêr hatina mêvanê te dikim. Ser çawa. Belê kak Merwan pisyara xwe. Pirsiyarek ji mêvanê te heye. Belê. Belê kerem ke. Bira pirsyara min ji Şehîdê Baba Şêx e. Belê. Min got ev mesela a me Êzîdiya ev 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 tiştê bi me hatî me divê dizanî careke dî dubare nebe. Ez ê bersiva vî tiştê dim. Belê pirsera te çi bû? Ev min got min got ev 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 tiştê bi serê ziya hatî em hes dikin dubare nebe. A. Ya a yanî tiştek em hes dikin weka Îdê Baba Şêx û mala Mîra ebro weka gotî ew ew mezne di Êzîdxanê ne ma ne hoya? Belê. A. Belê. Em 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 hes dikin weka weka perlemanekî weka destûrekî tiştekî bi Êzîdiya deynin yanî çêkin ne ne ji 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 layê hizbekê yan tiştekî bo Êzîdiya xaseten ne mesel yanî bîje ya ev ev ji filan hizbê ya ev ji filan hizbê ya. Ev tiştek bo me çê bibe em em weke gotî em jî piştrast bibin weke em piçekê miftah bibin. Belê spas gihaşt nama te. Belê Şêx Hekem Zibrî ne pisyara Dawidî berê tu bersivaya pisyara min bide ya dî. Dawidî du sê pisyara kirin belê. Yek jî hûn çî bikene? Çî bikenê baş e. Eg û ya dijî eger çî ne xelkê me tiraf îro çi dixarin. Em çî bikin ez bawer dikim hemû ebêt xwe berpirsiyar zanin yan heta xwe çalakvan zanin yan heta hinde care oldarê me jî her dereke bigehnê. Yanî nexweşiya û derdê Êzidiyayê gehandiye. Yanî heta bo mesele xwe ne mesela xwişka Nadiye xwe ne berpirseke feqîre kiçeke ji destê DAIŞ xilas bû û gele nexweşî dîtî. Yanî wê dengê Êzidiya û dengê nexweşiya Êzidiya gehandiye gele dewleta. Û em evê dî ji herek ji aliyê xwe ve ez bawer dikim ew ê naqet bes hindeka diyar e hindeka diyar nîne. Yanî gelek care em diçîn meselen gel berpirsê UN rûnên yan gel hindek Rojnamenivîs e, yan heta hindek care gel berpirsyar e. Her yek ji aliyê xwe be. Çi endam parleman be, çi mesela hindek car civata ruhanî be, hindek cara ev berpirsê dî bên. Her yek ji aliyê xwe ve hewl det ku hemû nexweşî û derdê hem kiçên me, xwişkên me û xelkê me yê Şingalê bigihîn te wê. Yanî çi li gel UN be, çi li gel mafê mirova be, çi li gel rêxistinê dî be ev tiştê hey. Mesela ev e ji aliyekî ve. Ji aliyê duwê ve mesela boçî xelkê çite dervê welat ez bar dikim rast e êzdî vê dimekê ew in yanî xelk min vê nadî got eger me 430 hezar zêdetir xelkê derbeder hebit ew derbedere jê li xîveta de hindek cara wan xîveta ji de gelek tişt jê kêm e Jiyanê nexweş e, derman jê kêm in, zarokî neheşte medresê, neheşte wê. We ji aliyê dî ve me 22 yanî gorê bi komel heyne. Ew yê meselen kîja wî destê DAIŞ de bit yan jinayî destê DAIŞ bit yan meselen zarokê wî destî de û babî hatê kuştin yanî gelek malbatê Êzdiyê hatîne pirtkirin yanî êkê li Almanya êkê li vê êkê hatê kuştin. Ew xelk ji aliyê nefsî jî ve xelk hewcê hindê bişte ciyekî piçekê mirtah bit. Xelk ji ber gelek ew e. Êş aliyekî ve aliyê rewşa wan, rewşa aborî, rewşa emnî yanî gelek xelk heye bawer naket yanî nikar bişte Şingalê bijît hêşte yanî hêşte ne cî ev yanî bawerî lê nîne. Wa gelek xelk heye divê bişte ciyekî dî yanî baweriya hindê ku lê bijît Warekî wekû dibêjin dadperwerî lê hebe, dadperweriya komelayetî ku bi erebî dibêjin edaleta îctîmaî ji ber hindê xelk çi ne ew ê. Belê pisyara kak Boran jî erê bo çi tano bijîn wekî parlemanekî di nav Êziya de nehatiye çêkirin ku biryar ji wê erkê derkevitiye Êzidiyan. Her tiştekî çê bitin biryar ji wê parlemanî derkevitin an ku parlemanekî hebit bi Êziya veke Kî serokayetiyê biket kî ew ketin. Elmuhîm biryar wextê tête dan ji wê derkê derkebitin ne her yek ji aliyê xwe ve biryarekê bidin. Eh, dizanî Êzdî gelek mihawile kirine û heta vê dimayekî êş ena esas civakeke wisa dabinên û hindek ez bawer dikim program û peyrew û ew ji bo re dirust kirine bes heta niha nebûye ez boçî nebûye. Ez hêvîdar im rojeke nêzîk bibit bes ez bawer dikim dîsa ez ê axivna xwe ew kim. Yanî em bibên nebên em parçekên ji vî welatî, parçekên ji Iraqê, parçekên ji herêmê ji no em nav herêmê de dijîn. Em meselen eger endamê me yanî min nûnerê me, nûnerê parlemanî, nûnerê Êzdiya li parlemanî de çî li civata nûneran li Bexdayê we çî li parlemanê Kurdistanê Dengê xwe ew ew çên dengê xwe bîne ne hewce me parlemaneke bi çengu meselen me endamê li civata ku parlemaneke bi êzdiyatî vê girê de ne ku aliyê netoyî de biçitin. Ne êzdiyatiyê ji bes em bibê nebên her dê ew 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 parlemane vê dengê xwe bigehîn te hikûmetê. Di çawa dengê xwe bibê ji aliyê parlemanê Kurdistanê an aliyê nûnerên Iraqê. Ew ew her du aliye yanî nûnerên Êzidiya çi li civata nûnerên Iraqê bit û çi li Parlemanê Kurdistanê hege bi duristî dengê xelkê bigehînin ez bawer dikim ez karin gelek tişta çareser Belê Şêx em biçinê pisyara me me yekî ku hebûna van qeyranan niha gelek berpirs daxwaz kirin ku xelkê me Şingarê bi zivirte nav Şingarê ve piştê ew dîmen neşte dîtîn dîtina te Aya niha emin heye ku xelkê me bi zebirta tê de be yan jî ev e jî bijîn hindek meremên siyasiyê li binê ku daxwaza vê çendê dikin. Zanim ewî ew yê bêj meremên siyasî hebin ez nizanim belku hebin bes xelk her însanek divêt li jiyaneke xweş de bijît li tenahiyê de bijît û ev e yanî sadetirîn mafê mirovî ye. Yani her insanek divêt li xanekî xweş de bijît, en eleq li xanekî de bijît و tenahî bijît و xizmet bo re bête kirin. Ê ev tiştê em bêjîn li Şingarê. Yek Şingar, bajarê Şingarê her hatiye wêrankirine, kes ne kes nikare tê de bijît, ez bêjim me dîmen ji dîtin. Ya duê xizmet heta niho nayê tewkirin, ne kehreb heye, ne aliyê av heye, ne cad heye, ne aliyê sihî şi tê de, aliyê tenduristî ne durist e û ez bar dikim medrese û ew şi eger çê biş pir pir kêm in. Ji aliyekî dî ve tenahî şi xelkê hêşta bawerî pê nîne çunku ji vê alî ve hêşta aliyê Beaş ne bes Beaş belkû ji bin cada Şingarê ve hêşta Daiş tê de ye. Gelek li komelgeha ez bar dikim hêşta bombe û mayîn û ew tê de mabin. Ji ber hindê xelk dê çilkê de bijît. Yani însanekî divêt biçit bijît. Ez bawer dikim kes hincî Êzidî ye û hincî xelkê Şingarê Bi erdê xwe ve negirêdaye. We me gelek cara gotiye yanî nêzîk 2000 bi tişt 2000 malbat e di hemû zirûfên nexweş de hişte li ser çiyayê me. Belê yanî gelek gelek caran jî çiya nav awara digerên ewan diviya niha wez'a Şingarê xweş be ji bo wan çêtir bû ji nav van kampa de û vê nebûna xizmetguzariyê van êrîşê tê de niha derbas dikin nav van kampa de. Heqîqet yanî her û her dû dû daxwazê di xelkê Şingarê tê niyet aware û yê yê yanî çend wekî dibêjin çend rewşeke nexweş de dijîn bes ê dû ew ê yek zivirîna van kiç û jin û xwişk û ew ê me yê destê Daiş de ev ev daxwaza hemû xelkê we zivirîna yan rizgarkirina wan erdê destê Daiş de. Çenku her însanek yanî heta eger eger li kaflekî de bidit vêt li welatê xwe de bijît ne biçit xaniyekî yan xîveteke dereketî de bijît. Rast e welatê wî bes ne cihê wî ye. Ya duê ewî biraderekî berî nihoşi ez bawer dikim behsa ew ê kiriye yanî we çî kiriye. Birader ez bawer dikim her însanekî berpirs bit ya ne berpirs bit yanî zirreke zemîr û wijdanî hebit ew Hebûna kiç û jinka destê DAIŞ de zemîrê wî gelek diîşînit. Û ez bawer dikim her însanekî ji van yê her mîr û babê şêx û heta însanekî sade her dereke digehtê ev ê meselê terh diket. Û berî nihoşê yanî heta mesela înzar e, mesela ew ê li gel UN me ew kirî û gelek biraderî dî şê. Yanî li gel UN, li gel mafê mirov, Li gel heta li meclisê ew li Amerîka, li Ewropa, li hemû derayê hatiye ew kirin bes hindeş destê me ve hatiye û hindeş destê wan berpirsyare ji ve hatiye. Belê Şêx em biçîn ma raporteke piştî bizivîne be. Belê binêrê ji em biçîn raporteke dî ku li ser rewşa Êzîdiyan ew li Şingarê niho jîn ku ji layê hevkarê me Elî Şingarî hatiye dirustkirine da em hûn pêk ve bînîn. Warên serê çayê Şingalê gazindên wê çendê dikin ku ji destpêka awarebûna wan û ta nuha harîkariyên mirovî wekû pêdivî nagehne ber destên wan bi sixûmeta hevrikiyên siyasî di navbeyna hêz û partiyên kurdî de. Xedemat hinekî dikê min ema zî ji me re tişta bi we gihînin û tişta bo ma bînin. Wekî çi? Wekî sehiyata, wekî hema textora îlacî kêm e. Yekî nesax bê dermanekî xwe kên, yekî guhan nîne bidenê tê. Tiştê wiha ma zî bo ma bînin û biwicihînin şixulê milet. Wa min memnûn in jê heciya şixul ji me re wicihandin û alem belengaz tiştek nîne feqîr in. Daxwazên me gelek in. Me divî misadê ji me re bikin. Erzaqek, tiştek hat mesela weka textora, weka tişta rêkê lê negrin, ji me re bêne şingar. Alemeka belengaza nêzînga 10,000 bi şerî vê menteqa şingar e. Belengaz in, tiştek nîne. Miwad kêmihê tê hine çiqî kêm e. Siyasetmedarek jî xweya dike ku Şingal bûye şanoyeke hevrikiyên layenên siyasî û xelkê deverê bi tinê bûyne qurbanî ke ta bi harîkariyê mirovî û gihandina wan bo awarên serê çayê Şingal têkilî siyasetê kirîne ke piştî salekê û şeş heyva ta nuha deverên wan bi temamî nehatîne rizgarkirin û nêzîkî 4000 welatî êzidî sivîl û bêguneh jî ku li siseyê heyva tebaxa sala 2014 ji layê çekdarên têrorist yên Dewleta Îslamî li Iraqê û Şam DAIŞ hatibûne revandin, çarenivîsê wan jî diyar nîne. Destpêkê de jî em vê derê man ji roja sê heyva heşt were 2014 heta roja îro jî em malbatî li çûyê de man. Lê mixabin wextê rê jî ka girtî te dî sê heyva sala borî de teqrîben rê ser gelê me li cihê de hate girtin jî ji aliyê DAIŞ ve jî wî demî jî ji aliyê teyarêt hikûmeta Iraqê ve alîkarî carna ji van malbatê serê çewê re dihat hevrikên siyasî Hinek malbat ji wan li wê corê de li wê hisarê de mehrûm dikirin û mixabin heta niha jî ke berdewam e jî gelek cara alîkarî ji aliyê Ewropa ve ji aliyê partiyê cuda cuda ve dixwazin bigehînin Şingalê jî lê behra bitir li vê seytera sehêla wan yan ser bêjin ya ser avê gelek cara jî li wê derê astengî jê re çêdibin hem aliyê tenduristî de îlac û ew jî û hem aliyê erzaq û û çadira de jî ev du sê cara wisa belkî bêhtir jî rê lê hatiye girtin û nehêlane gehine vê derê jî. Hem aliyekî dîtir jî ev wufûdê ku êd hiqûqil însan ê bi derave girêhdayî gelek cara jî tên ji wê seyterê têne vegerandin û ya herî dawî jî carekê min dît mu'temerekî suhufî heyetekê ji li Silêmaniyê nizel kîderê dar xist û got di jinik bûn û zilamek bû ku em ji wê derê vegêranin ew jî heyeteka hiqûqil însan bû hatibû nêv miletê me yê çi wê bigerê em dixwazin yanî wek muwatinekî êzidî wek însanekî êzidî dixwazin miletê me yê êzidî Ê ku cihê xwe li nêv van hizbêt siyasiyên çi Kurdistanî bê çi Iraqî bê de digirê, wan hizba hemiçkî bêxê xismeta Êzidayê de. Îro miletê Êzidî î mihtacî alîkariyê ye. Tê zanîn ku li pitirya wan fermanên bi ser xelkê Êzidî de hatîn, çayê Şingalê herdem mîna penagehekê bû da ku xwe ji qirbûnê biparêzin û weko ya bab û bapîran kirî, dîsan dehan hezar xêzan li serê çayê Şingalê asê mabûn ta ku rêk hatine dîtin ke ta nuha nêzîkî 10,000 welatî mayne û awareyan diyar kirin ku hikûmeta Bexda û ya Herêma Kurdistanê wekû pêtivî bi erkên xwe ranebûyne di harîkarîkirina wan de û çaverêyî rizgarkirina deverên xwe ne da ku ji jiyana awarebûnê jî qurtal bibin. Elî Şingalî Badînan Sad taybet bo bernameyê mor kirin. Spas bo hevkarê me Elî Şingalî û dirustkirina evê raportê. Bilê Şêx Hekan bên ku berî çendek amarek ji layê rêkxirayekê derkeft ku 1500 zarokên Êzdî ku dê hatine kirîn û firotin. Aya paşeroja van zarokan dê çi bit? Bi rastî paşeroja van zarokan ne diyar e و وەکو berî bêne keşi gotî her însanekî piçekê yanî zireke wijdanî hebit zemîrî her û her îşînêt و gelek ev mesele ji hemû dere me ya de pêş û ya behsê kirî bes dîsa ev bora hendeke we dît bit yanî çi hikûmeta Iraqê we çi hikûmeta herêmê و her wesa ji aliyê diplomasî vekar bora bête kirin. Dîtna taybet tu behs kî erkê xwe rabûyne ku ev bêne da van rizgar kin ji destê Yani zarê mesele çi erk çi ye? Mesela du de gehîniya mesela ofîsa mafên mirovî dê gehîniya UN'ê dê gehîniya rêxistinê devê dê gehîniya hinde konsolya dê gehîniya konsolê ew ê wekî bijî meclis emin. Ez bawer dikim ev meseleya geştê van hemû aliya ve. Bes dê çawa yê te rizgar kirin ew mesele yani ew nexweşiye. Çünkü hûn ew xwe ne meseleke yani sehal e. Çünkü ev DAIŞ peymaneke çendîn dewletê dijî kar dikin hêjta nikarîne. Ev mesele ya wan zaroka bi rastî hincî mesela wan kiçka tiştek nexweş e. Çünkü ew zarok ne hemû ji du aliya ve yê têne kirin. Ji aliyekî ve hemû bîr û bawerê yani ew dibên yê li serî dikin ji aliyekî dî ve ew ê perwerde dikin ser çeka ku rojeke nêzîk ew ew kabire an ew zaroka eger mezin bid ne bes dijminatiya belku dijminatiya xelkê xwe bike dijminatiya dayk û babê xwe bike ew tiştek gelek ew e bes yani gelek care hatiye ew kirin ez bawer dikim hemû hem berpirsên me hem rîspiyên me hem hemû eş alî xwe ve ya ya pêşkêş kirî ya bo hemû aliya ve hatiye gotin bes heta niho tiştek wisa nehatiye kirin. Belê Şêx gelek caran roşenbîr û çalakvanên Êzidî û rojnamevan jimareke wan ne hemû bijîn hindek ji wan jî daxwaza parteke Êzidî taybet dikin ku bi Êzidiyatiyê ve girêdayî. Eya hebûna parteke taybet bi Êzidiyatiyê ve. Van erîşe çareser ket erîşê Êzdiyan yan jî bi dîtina te dê bitir aloz ket. Ma heta niha partê Êzdî ji me heyne wan jî tiştekî wesa nekiriye. Meselen ew biçin dewe Hereket Islah. Hereket Islah û Hizbul Teqedim û evê dimayê birader Heyder û ewekî çêkiriye heta niha tiştek ji wan şew nebî. Yanî ez bawer dikim dîsa dibêjim yanî kêmayetî xastin kêmayetî mafê wan li sîstemekî liberal û wekî bên sekular yanî ilmanî ew tê tevkirin. Mesela partî bi tenê de yanî te partek hebe eger ew parte nav van partiyê dî de bidê çî ke yanî em êzdî em kêmayetiyekî kêmayetiyekî li Iraqê hemû bila 600 700 hezarek bid yani bila me çend nûnerek hebin. Bes ez bawer dikim em lazim kar bikin ku me li gel hemû kêmayetiye me sîstemek hebit yani rejîmek nîzamek me hebit ew nîzame îtirafê bi hemû kêmayetiye biket. و ev ev em êkiş muşkilêt hemû kêmayetiye ne bes êzidiya. Yani xwe xwe aydî mesela Kristiyana hizbêt heyin Türkmana hizbêt heyin şebeka hizbêt heyin û êzidiya jî bes heta niho tiştekî hosa yani berçav nehatiye kirin. Bile şêxeka demê baş nema dima yek pisyarê ji te bikin. Li van rojên borî kongrek li Silêmanî hate duristkirin li Zankoya Emrîkî li Silêmaniyê. Armanca wî kongreyê çi bû? Gelek cara jî hate behskirin piştî ew kongre hatiye duristkirin ku kongrekî siyasî bû an ku girêdayî bû bi êketî bi tinê be. Tu wekû piştdarek tu wêrkê de tu çawa dît? Aya ev kongreyî siyasî bû yan jî girêdayî bû êketî bi tinê be yan jî hemû partên dî piştdar tê de kirîne? Konferans dikarim bêjim konferansekî zanistî bû û konferans zankoya Emrîkî ew kiriye û ez bakim min Facebookê jî belav kir kiçek vê doktora Christine Van Trenden lê Holandiyê nihoyê Emrîkî ye ew ê bitir xelkê dawet kirî ew ê xelkê înayê ne me xelkî ne ez ez xwe êk ji wan mêvana bûm îhtîmala Çend deqe dumayekê peyvek dayne min e û gelek xelkê profesyonel yanî wekî dibêjim mîhenî tê de beşdar bû. Mesela ez dixwazim bo hindik nava bêjim. Yanî Doktor Feysel Îstrabadî kabrayekî mamostaya li Camia Edinbira û heyamekê nênerê Iraqê bû li Neteweyên Yekgirtî. Doktor Îhsan Mihemed Îhsan ku ew ser lîsta biraderên partiyê bi dişê girtî. Ev ê duê. Meselen Çendîn rojnamenivîs û nivîskarên Ewropî tê de min ji wan e meselen Christine Allison ev e bitir ji 20 sal e ser Êzidiya nivîsîn û berhem heyîn ez bar dikim ve çend rojeke li Dihokê jî Dawid Xetarî wekû bahis û vekoler û û çendîn tişt dokûment kirîn tê de bû. Meselen Seydo Çeto biraderê me endamê Civata Silista Partî. Taban yanî ew endamê Civata Silista Partî و gelek xelkê dî tê de bû. Yanî mesela Yekîtî Partî tê de nebûn û zankoyê ew dawete kiribû. Belê. Şêx peyva te dumayê berî em nayêbînîn. Peyva min ya dumayê em hîvîdarîn, ez bi xwe hîvîdar im, em hemû xelkê me, em şûna behsa êk û dû bikeyin û êk û dû bişkînîn, em heke nebîne êk jî em harîkariya êk bikeyin. Yanî em em kemetiyeke biçûk în, em di hewcê hindê ne, em hemû bi hev re kar bikeyin û her însanekî yarmetiyeke piçûk kirî û yarmetiyeke mezin kirî em spasiya wî bikeyin. و ne şert e her însanê kar kirî ille bişte ser televîzyonê bêjin min ew kare kirî gele xelke xelkê karê kirî wekû dibêjin pişt perdê و gele xelkê karê kirî li konferansê di nêvdewletî و gele xelkê gehiştiye heta meclis ume yê gehiştiye gelek ciya. Gelek gelek spas bo piştdariya te kirî bernameyê me werkirin da û bo van zanîna. Spas bo te. Belê. Bi navê stafê Kanalê Badînan Sat em pîrozbahiya hemû êziyan dikeyîne bi helkefta Cejna Xidirliyas. Heta çarşemba kedî bimînin di xêr û xweşiya de.